Îro 15 roj em ê li bin Kunê Nobetê, Wargeha Şehîd Rustem Cûdî. Hikûmeta Iraqê rastî xwestin êrişî ser wargehê bikitin, me dorpêç bike. Kula dane, qenala derdorê wargehê çêkitin. Ema îro 15 rojê me çêbî hin em dayîk xwe û zarokên xwe de, extiyarên xwe de, temen mezin de, nexweş de. Em bin va kuna de nobetê digirin. Em naxwazin dewleta Iraqê navbera me û xwe xira bikitin. Ve 25 salê me çêbî em vê wargehê heta niho ti nexweşiya me negiha wa ne ya wa giha me. Çimku li vê dê me sergê jiyana mar û dîvpiştka vê dê peyda nedibî. Em ê danî cihê halê me jiyan peyda kiriye. Ez dibîje Bangaziya min ji hemî miletê Kurd re bila rabin ser piya wargeha Şehîd Rustem Cûdî xwedî derbikevin, piştgiriya me bikin. Em naxwazî temen mezinên me nexweşên extiyar heyîn va çadira de îro 15 roj em berxwedaniyê dikî. Ger me hin havîne jî îmkan nîne jî û rixmê îmkanên me neyê jî îlac û xwestên me neyê jî ev nexweş û extiyarên me bin va kûna de nobetê de ne. Ji bo pirsgirêk bên çareserkirin, diyalog çi bi navbera me û hikûmeta Iraqê de ti nexweşî çênebitin, em diyalogê çareser bikî, em nekevî nêv ti nexweşiyên nebaş. Em însanê mutecî ne, 27 sal e 8 sal e em koçber bî, em axa Iraqê çend sal e xwe em belgê kampê dî me jiyan kirin lê îro 25 sal çêbî em vê wargehê de ne, di bin mehiyeta hikûmeta Iraqê de ne, em naxwazîn navbera me wa xirab be. Ema rixmê ku em a qet berxwedanî jî dikê dîsa ew êrişî ser me dikin dîsa jî Bi vê navê me û zarokên xwe ve em va kuna de li ber xwe didin û havîne jî. Ez dibêjim bangaziya min ji bo hemû gelê Ewropa re bin ser piya piştgiriya me bike gelê Başûrê Kurdistanê yê xwedan namîs û şeref bitin û hisiyeta wî hebitin Kurd bitin bîje ez Kurd im destê xwe dan ser wijdana xwe li me xwedê derkevin. Îro roj roja berxwedanê piştgiriya me bikin em jî ya we bikin em vê dorpêça ser wargehê bidê rakirin. Ez jî eve salek û du sal û heşt heyîve me xeber ji serokatiya xwe negirtî. Em jî weke Kurda, weke însana em jî mafê xwe dixwazîn. Heqê me heye mesela em jî serokatiya xwe bibînî, em jî biçîn cem. Mafê her kesî heye bes mafê me Kurda nînin. Yani ev dewletên hene li ser mafê mirova disekinin gelekî heqê me jî bidin me. Mesela her însanekê mafê wî heye ama em Kurdî mafê me nînin. Ma em ne însanîn, ma em ne mirovîn. Bes e ji bo dewletên navnetewî re ji bo bi werjewendiyê xwe tişta xelet dikin. Yani hemî ji bo berjewendiyê xwe yani me Kurdo hindo dikin yani heqê me jî heye em jî însanîn em jî zarokîn jinîn kalîn ixtiyarîn mafê me jî heye mesela em jî dixwazîn weke serokê dinyayê em jî serokê xwe re bixivîn em bizanî ku serokê me yani gumanê me heye em jî ku çi serokê me kirine yani heta dawla damla me ya dawî jî ya xwînê Em ê li dî serokê xwe bîn, em ê li pey serokê xwe bimeşîn. Ez bal dikim hemî Kurdo rabin ser xwe yanî li serokê xwe xweyî derkevin. Ev serokê henêl yanî li ti dero nînin. Serokê kê me, serokê me ji hemî serokan paqijtir e. Bê berjewendiyê xwe ye. Li ser mafê mirova disekinê, li ser hiqûqê disekinê, li ser Însanetiyê disekinî em tiştekê naxwazîn em mafê xwe dixwazîn em kîmlika xwe dixwazîn em her her însanekê mafekî wî heye her însanekê heqekî wî heye yanî bes e bes ev hikûmeta Tirka vê zilmê li me dike û hikûmetê dewletên dî jî arî dikin yanî li hemî heqê me hinda kirine em kirine çar parçe yanî çi heqê me li ti dera nînin. Yani em jî însanî em dihemû heqê xwe dikîn em tiştekê nexwazîn me tu tiştê ti kesî navê em bes kîmlika me hebê em Kurd în zimanê me Kurd e diya me Kurd e bavê me Kurd e em hemî Kurd î em hatine vê mexmûrê re jî derketine hê hikûmeta Tirko bela xwe ji me venake em ji ber zilm wî ji ber neheqiya wî ji ber bêmafiya wî em va dara derketîn yani hê jî bela xwe ji me venake. Em dixwazî bela xwe ji me vekin yani tê cem ereba em û ereba ev ev qo sala têkiliyê me xweş bîn çi te'da we negihaye me ya me jî negihaye we. ji me vekin. Yani heqekê me jî heye em jî însanîn. Yani ev qas mirov zalim bê, ev qas mirov nebaş bê, ev qas mirov ji însaniyetiyê dîr bê. Yani çi heqê li me nînin. Ê ev e 15 roja em bin va çadira de ne, li ber vê tûzê, li ber vê nexweşiyê, li ber vê tengavê. Yani çi heqê li me heye nîko dûra me bigirin. Yani me heke neheqîk daye hikûmeta Iraqê bila bêjin. Neqeba me xweş bî niho ev Tirk hatine nîko va qola dertêxin û va dijminahiya dertêxin. Yani heqê ol me nînin em heqê xwe dixwazîn heta dawiyê jî em ê heqê xwe bixwazîn û mafekê însanetiyê ye mafekê însanetiyê em mafê xwe dixwazîn me tiştekî ti kesî nekiriye. Me çi milkî û malê xelkê nexwariye. Xeltên milk û malê me dixwine em dimînî li va de. Em bonî mafê mirova dikîn li ser vê edaleta henê bisekinê edaleta xwe yanî baş pirê bikê ji me re jî mafekê me jî rêk û pêk bikê heqekê me jî bidê me û heta dawiyê jî em ê li ber xwe bidîn û serkeftiniya me ye jî û spas dikim. Ev 22 sal e li kampa Mexmûrê. Eva 15 kitê rojan e. Erz û eyal, hûrî gir, pîrî şîr hemî li vi berxwedanê ne, li ber van tozan e, hemî li ser piyan in. Ti îmkanî me nînin, kes halî me napirse, me ti zered û ziyana kesê nekiriye. Çima xelk çavê xwe ji me re dineqêne? Ma çi heye? Madem gul me xweyî dernedikeve wek em nehatîn Mexmîr bila me derê bêxisvan. Hemî dora me bîn dijmin, hemî bîn neyar. Em piça befir dilî me de heşî hizret e. Em ê zarokên xwe yên şîr tilî me hergê de tê dirûnî van çadirane. Ma wijdan serî yekî de nîne li halî me bipirsin. Em dayikîn, em pîrîn, em seqetîn, em pîremêr in, pîrejin in. Berxwedana me dewam e. Heta san damla xwîn leşî me de heye. Em dîw şehîdî xwe yin, em dîw şervanî xwe yin, em dîw doza xwe yin, em dîw serokê xwe yin. Dinya çavê xwe li me dineqênit. Ma çi sûcê me heye? Ma mafî kurdan nîne, mafî feqîran nîne, mafî bindestan nîne. Tişta hêsta ne Xwedê qebûl dike, ne benî qebûl dikin. Xwedê Teala mîrê mezin Erdogan pişt lê bişkênit, Mesûdî jî bilê bişkênit. Însanî çete û xayînî dijminî vir yê vi dozê vi şahîdeyane van şervanane Xwedê ne xwediyê wî ji vir. Tişta dibêjim ev e û serkeftin ve Rebbil Alemîn me ji bindest derbêxit.